دم باش و خوش تماشاوانên hêja hûn bi xêr hatin rêzê dersên me yên kurmancî. Mijara me ya îroyîn rawên xweste ku daxwazê yên hevdûdanî. Werin em bi hev re biçin dema boriya nêz a dûr û ya nediyar ka binêrin me çi pêk neaniye. Rawên xweste ku daxwazê yên hevdûdanî. Yek, dema boriya nêz a pêk nehatî. Rawên xweste ku daxwazê hemû bi heman awayî çêdibin. Tenê pêva serê hevokê diguhere. Di vê raweyê de teşeya dema boriya têdeyî piştî qertefa biyê tê. Bi dûr re qertefên cinavkên kesîn û qertefa vê raweyê a lê tên zêde kirin. Ev rawe di dema boriya nêz de wateya pêknehatinê dide xweste ku daxwaziyan. Di vê raweyê de hêmanên bila, xwezî, kû û di vêyê tên serê hevokê. Ji demê bêtir xweste ku daxwazî li pêşin. Ji bo lêkerên gerguhêz rewşa ergatîv derbas dibe û pêveber li gorî bireserê teşe digire. Mînakên li gorî xwestekê ez bireviyama, em bihatina, bila ew biçûye, min ew bixwara. Mînakên ji bo daxwazê xwezî ez bireviyama, xwezî em bihatina, xwezî min ew bixwara. Mînakên ji bo şertê ku ez bireviyama dê bigota, ku min ew bixwara ew birçî bimaya. Mînakên ji bo dibêtiyê divê ez bireviyama, divê em bihatina, divê min ew bixwara. Du, dema boriya dûr a pêknehatî. Di vê raweyê de qertefa raweyê a li dema boriya çîrokî tê zêde kirin. Ev rawe di dema boriya dûr de wateya pêknehatinê dide rawaya xweste ku daxwaziyê. Di vê raweyê de jî hêmanên bila, xwezî, kû, di vêyê tên serê hevokê. Ji bo lêkerên gerguhêz rewşa ergatîv derbas dibe û pêveber li gorî bireserê teşe digire. Mînakên ji bo xwestekê ez reviya bûma, em hatibûna, bila te ew xwaribûya. Mînakên ji bo daxwazê xwezî ez reviya bûma, xwezî em hatibûna, xwezî min ew xwaribûya. Mînakên ji bo şertê ku ez reviya bûma dê gotibûya, ku min ew xwaribûya ew ê birçî mabûya. Mînakên ji bo divêtiyê divê ez reviya bûma, divê em hatibûna, divê min ew xwaribûya. Hişyarî, di vê raweyê de hewce nake ku qertefa raweyê a li hêmana lêkera alîkar bê zêde kirin. Mînak, xwezî ya min xwaribûya, divê ya min xwaribûya. Sisê, dema boriya dûr a nediyar. Di vê raweyê de dema boriya têdeyî û rayeka lêkera bûnê be tên bikaranîn. Bi dûr re qertefên cinavkên kesîn lê tên zêde kirin. Ev rawe di dema borî de wateyekê nediyar dide raweya xweste ku daxwaziyê. Di vê raweyê de jî hêmanên bila, xwezî, kû û di vêyê tên serê hevokê. Ji bo lêkerên gerguhêz rewşa ergatîv derbas dibe û pêveber li gorî bireserê teşe digire. Mînakên ji bo xwestekê ez reviya bim, em hatibin, bila te ew xwaribe. Mînakên ji bo daxwazê xwezî ev reviya be, xwezî hûn hatibin, xwezî te ew xwaribe. Mînakên ji bo şertê ku ez reviya bim dê gotibe, ku min ew xwaribe ew ê birçî mabe, ku te ew avêtibin wanê ji wê xwest dibe. Mînakên ji bo divêtiyê divê ez reviya bim, divê em hatibin, divê te ew xwaribe. Belê temaşevanên hêja em gaiştin dawiya bernameya xwe ya îroyîn. Heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Yan fêrî zimanê xwe bibe yan jî nebêje ez Kurdim. Celade Telî Pedirxan, dem baş.